الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم إلا ما علمتنا ولا فهم إلا ما فهمتنا. Xweşteviyên ezîz, musulmanên delal, dersa me îro li ser dirûsê fiqhiya şerha Bulûga Meram, Ma yuqalu ew yuqra'u indel meyyit. Wê çi li ser miriya xwe tê xwendin û berê ku bimirin yan li ser mezelê wan. Hedîsa ku Muslim rîwayet ke, Wa an Ebî Seîdin û Ebî Hureyra radiyallahu anhuma qala, Ev hedîs bi du riya hatiye rîwayetkirin bi riya Hezretê Ebû Seîd û Hezretê Ebû Hureyra. Ji Resûlê Ekrem eleyhisselatu wesselam gotiye, Leqînû mewtakum la îlahe îllallah. Bêjin miriyê we ketine ber mirinê de ji we re bêjin la îlahe îllallah. Ji Hezretê Me'qelê kurê Yesar ev hedîse han Îmamê Ebû Dawûd û Nesaî û Îbnû Mace û Ehmed û Îbnû Hibban di sehîhê xwe de rîwayet kê, bijî Pêxember gotî, Iqra'û ala mewtakum Yasîn. Yanî di vir de gelê musulmana va îro gelek di vê mijara îro rabûna dibêjin me'el esef yanî ino ser meriya Yasînê nexwînin û delîl tune ye û heram e ya exî yanî yanî Quran Quran timam bereket e Quran timam dua ye yanî delîlekî qet'î tune ye ala tehrîm yanî ka ji ku hedîs heye pêxember gotiye Yasînê nexwîne. Vêce însanê mu'min gereke tim û dayim xwe neke cihê sawirmê cihê ku xwe sawirmî jike. Însan gereke zanibê delîl ku dê ye. Yanî însanê mu'min ne mihtacê xwe mudafea bike yan xwe bêrî bike. Însanê mu'min cihê hicûmê de ye. Bêje wa însanê bê Yasîn heram e, bê ka delîlê we çi ye ino Yasîn li ser miriya qebûl nabê. Belê, hedîsa Me'qel Îbnû Yesar Yasînê ser miriyê xwe bixwînin, Îbnû Hibban û Hakim, Îmamê Zehebî jî teshîha wê kirine. Ev hedîsa han hedîseke sehîh e li ser cewazbkirina li ser miriya mirov Yasînê bixwînê. Berê gelê misilmana fiqha vê hedîsa ha Şêx Elî El-Qarî bêjî El-Cumhûru El-Cumhûru ala ennehu yundebu hâze telqîn Ev telqîna la îlahe îllallah ya birayê mu'min bêje la îlahe îllallah mendûb e, caîz e û tê xwestin. Ve zahirul hedîsî li gorî zahirê hedîsê yuqtadî yeqtadî l-wucûb yanî gorî zahirê hedîsê nû mirî mir gereke mirov bêjî mane gereke yanî wacib e. Ve zehebe îleyhî cem'un gelek ulema gotiye wacib e mirov bêjî la îlahe îllallah. Bel neqele an ba'dil malikiyye el-îttîfaq aleyh bêjî gelek malikiya qewlê malikiya inu wacib e li ser saxe ji miriya re bêjin la îlahe îllallah. Belê. Şêx Mubarek El-Kufûrî, Xwedê rehma xwe lê ke, Tuhfe Ahûzî de dibêje, Wel-emru kema qal el-Qarî wallahu a'lem. Bêje yanî weke Îmamê Elî El-Qarî dibêje ino were ye, mendûb e, ne wacib e. Ji Hezretê Ummu Selema wek Sehîhê Muslîm heye tedî we rîwayet kirin, gotiye, Qalet, Dexele Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem ala Ebî Selema we qed şeqqe beseruhu. Bêje Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam Hatiye cem Hezretî Ebû Seleme, bêje çavî wî jî ewe çavî beloq bûne, weke te rih teslîmê Xweda Ezze we Cel dike. Pêxember aleyhî selatû we selam wextê ku ewe çavî nake spî bûn û rih sparta Xwedê Teala feaxmedehu çavî wî nake aleyhî selatû we selam girtiye û got, Inne'r-ruhe îzâ qubida tebe'ehu'l beser. Rih wextê tê standin jî çav jî rihê xwediyê xwe rihê xwediyê xwe teqîb dike. Fedecce nasu min ehlihî ku hinek ehlî wî nake dane ber giriya û dane ber hawara Pêxember aleyhi selatu weselam ji wan re got, La ted'û ala enfusikum illa bi xeyr Bêje şaş nebin û bêduayiya nekin û tiştê şaş nebêjin illa bi xeyr fe innel melaike yu'emminûne ala ma teqûlûn Hûn çi bêjin melaiket bêjin amîn. A û gereke însan ber mirinê de sebrê bikişînê. Însan, em nabêjin bê negirî, wella rehm di qelbê însan de ye, ema Pêxember dibêje leyse minna men latama l-xudûd we şeqqa l-cuyûb we da'a bi da'wa l-cahiliyye. Ema gerek însan îro dimirin, elem rûyê xwe didin û pora xwe vedikin, pêsêriya xwe vedikin, nexasin ku dîn û îman û behwerî tune bê û me'el esef, me'el esef Li gel welatê me tirêliya din, tirêliya din ser miriya, dahol û zirnê din, erbanê din, wellahî yanî hurmet ji ê mirî re nemaya. A û telqînê ji nema ser wan dixwînin, dixine ser. Vê mesele hade û slovana ser deyne û sallahu barek ne telqîn û ne fatîha Wallahu teala me hedayet bikî gelî misilmana. Belê pêxember gotiye salla aleyh we sellem milayket li ser gotinê we dua dikin şaş nebin uxtê miriyê we mirin. Û got, Thumme qal, Allahumma gfir li Ebî Selema, Ya Rabbî tu Hezretî Ebû Selema tu bibexşîna û tu aza ke. Werfa' derecetehu fil mehdiyyin, Ya Rabbî tu meqamî wî nakê di nav pak û başa de bilind bikî. Weaxlufhu fî eqibihî fil gabirîn, tu ziriyeta wê saliha zêde bikî. Wexfir lena we lehu ya Rabb, tu me û wî bibexşîne ey Xwedayê alemê. Weefseh lehu fî qebrihî, û di mezela wî de û di tirba wî de fera bike heta dera nezera wî digihê de, wenewwir lehu fîhî, û ruhnahî û fenerê têxe qebra wî de. Belê gelê misilmana, em ê ji vê hedîsa han çi fêveh fehm kin? Ji ehkamê vê hedîsa han sunneta miriyek mir bi roj çavî bigirê. Gelek însan îro dimirin çavê wan a kîlo vekirî mana yanî alem bîr nabê gereke çavê wan bigirin. Û ev jî mendûb e, ji xwedî wî nakir iqtîdaen bin Nebî sallallahu aleyh we sellem. Gotina Pêxember la ted'û ala enfusikum illa bi xeyr, Bijî tu dua û bê duayiya ser xwe nekin illa bi başî, yedullu bi zahirî ala tehrîm, Ino heram e mirov şaş bê, mirov gotinê bi redayî bêjê. Ve xusûsen dua ehlil meyîtî ala enfusihim mislel weyl, Hinek bijin wa weylê, wa weylê, wa weylê, edê ev gotina hanakê gerek nebêjin. Ev gotina welew yanî alem bêjî mena wê nizanê me weyl kelîmetu thubûr we tehdîd we ezab we nar. Gerek alem vê gotinê ha nebêjî. Heram in ev tiştê ha nakê. Ew temennî ehedun lew mate mekanehu. Di nav me kurda de yek dimirê bê a xwezî şûna te de bana. Kurê min xwezî ez marin tu bana. Birê min xwezî ez ban ev gotina ha ne tê ne caîz a. Heta hin bêjin filan keso nestêl ha. Çawa nestêla em giş ê mirinê na. Gerek însan şaş nebê, nebê filan kes wele nestêlê bû. Yanî weke dibêjî î'tîradê ser hukmê Xweda dikê. Yanî hukmê Xweda Ezze we Cel rexn dikê ino çima ev însan miriye. Gerek va gotinê şaş û gotinê nedirê de gelê xwişteviyên ezîz, birayê qedr û qîmet, mirov nebêjê. Însanê mu'min gerek ne cahil bê. Pêxember aleyhisselatu wesselam bêjê, La yetemenniyenne ehadukumul mewte lidurrin esabehu. Bêjê hema ku ketina nesaxîk û nexweşîk ser we de hat mirinê nexwazin. Nebê ya Rabbî tu min ji vî halî xilas ke. Fe in kane la budde wextê bêçare ye vê duayê ha bikê. Bê ya Rabbî in kanetil heyatu xeyran lî eger jiyana min xêr a min tê de heye ya Rabbî tu emrê min dirêj ke. Eger ya Rabbî mirina min ji min re xêrtir e ya Rabbî tu mirina min nêzîk bike. Ha eme ji nişkê wê ya Rebî rihê min bistî ji vî halî xilas ke, ev gotina ha gereke mirov nebêjê xweşteviyên ezîz. Belê, ji ehkamê fiqha vê hedîse ha istihbabu du'ai bil xeyr lil meyîtî, baş e mirov însanek mir, mirov ber serî biseknê, mirov bêjê la îlahe îllallah, mirov jê re dua bikê, ev însanî ha nakê, ev duahayê nef'ê didê vî însanî ha û bêjê inna lillahî We inna îleyhî racîûn, Xwedê Teala em dana, em ê vegerin ba Xweda Ezze we Cel. We yed'û bîmâ de'a bihîn Nebî, ew duayê ku Hezretê Muhemmed sallallahu aleyh we sellem dua kiriye mirov vî duayî bike. We bîmâ yehduru'd dâ'î mined du'â'i salîhi lil meyyîtî we ehlihî we zurriyetihî, duayê zurriyeta wî bike, ji malbata wî re bike, sebrê bidê wan. Belê gelê misilmana. Hedîsa Siyemîn, ji Hezretî Aîşe cem Buxarî û Muslîm ku Pêxember aleyhî selatu weselam enne Resûl hîne tuwuffiye succiye bi burdetin hibera Pêxember aleyhî selatu weselam wextê wefat kir bêjê weke cilikê pê de kirina. Belê succiye yanî pê de kirina guttiye burdin hibratin el-thewbu fîhî xutût ev qimaşê ku weke cizgiya tê de ye Pêxember de kirina sallallahu aleyhî weselem. Û ji an we anha ji Hezretî Aîşe bi jê Hezretî Ebû Bekir Siddiq radiyallahu anhu wextê pêxember mir Ebû Bekir Siddiq nav çavê pêxember maç kiriye û pêxember mirî bû. Sunneta û ehkamê fiqhê vê hedîsê însanek mir mirov cilikê pê dekê piştî mirov çavî girt. Caîz e mirov miriyê xwe maç kê. Yanî gelek me'elesef gelek mela hene Meselen xwediyê mirî wê ka wecihî veke wecihî nake em anyayî ma çêkin bêjin na heram e heram e. Ya axî çima heram e? Çima heram e? Birayî bile maçî kê, pîrikayî bile maçî kê, bile bile zarokî maçî kê. Wellahî rehme ya axî, wellahî rehme. Yanî ji ku va ehkama tênin heram dike? Ma Ebû Bekir Sidîq. Pêxember maçî nekir aleyhissalatu vesselam. Leqed kane lekum fî Resûlillahi wellezîne âmenû me'hu usvetun hesene. Wextê em pey Hezretî Muhammed nerin, Ebûbekir Sidîq nerin, em ê teqîba kî bikin? Em ê kî bişopînin gelê Mislimanê ezîz? Na bila anyayî maçî kê û jê re dua bikê. Belê, Pêxember wextê ku min Ebûbekir Sidîq maçî kir, got bi ebî we ente we ummî ya Resûlallah, got tu ji dê û bavê min şêrîntir bê ya Resûlallah. Got tu sax bûyî tu şêrîn bûyî û tu mirî tu şêrîn bûyî ya Resûlallah aleykeselatu wesselam. Belê cewaz Teqbîl el-meyîtî te'zîmen lehu, caîz e mirov ji ehkamê fiqhê miriyê xwe maç ke, ew teberruken bihî ya mirovekî salih e mirov pê teberruk bike, ew mehebbeten lehu ew hizkirina wî di ba me heye, li îqrarî sehabe fekane îcma'en. Gerek ev melê ku îro birê me guhdar dikin ev gotin bigihê wa, ev gotina ha Şerha Bulûxê de cuz'ê dua de sirûpela 202 de ino îcma'a alimê misilmana heye cewaz Miriyê mirov maç ke, caiz e. Ve hâze teqbîlu caizun limen yecûzu lehu teqbîlu el-meyyîti hâle heyâtihi. Bi şertê ku ev însanê ku te ma wî maçî ke, di heyata wî de jî karî maçî ke. Yanî ji muherrematê wî be, wek za weke xweha wî, weke birê wî, weke birê wî, wek xêza wî, meta wî, xaltîka wî, ema ê yabancî û ecnebî na, na musilman, gelê musilman e. Dê xuyakirin çiqas fedla Ebu Bekir Sidîq heye û çiqas mihebeta wî ji Pêxember re heye eleyhisselatu wesselam. Ev musilmanên delal ku ev dersa ha îro min ji we re got, ev ehkamê fiqhî ne ji vê dersa han. Ez dua dikim ji Xwedê Teala me we tev di efû kê heta ku derseke dî û min di xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.